دهو به helkefta Roja Cîhanî tundûtujiyê li dijî jinê roja duşemê 25 mijdara 2019 Ofîsa Jin û Zaroktiyê ENKSê daxuyaniek belav kir. Di destpêka daxuyaniya xwe de Ofîsa Jinê ya ENKSê behsa vê rojê wate û armanc û ragihandina wê kir. Rêxistina Ofîsa Jin û Zaroktiyê ENKSê her wiha got ku jina Kurda Sûriyê karî bi tevger û viyana xwe hemî astengî û pirsgirêkan derbas bike. Her wiha dastan di qadên siyaset û rewşenbîrî bereyên şer de tomar kirin. û jina Kurd rewşenvedirxan baştirîn nimûneya jina Kurd e lê ser wê yekê ye. Jina Kurd li ser dirêjahiya dîrokê raserî qeher û sîtemkariyê hatiye û ji ber wan ramanan hat bipaşxistin. Lê îro derbasê meydanên zanist û rewşenbîriyê bûye. Êdî rêbendên tirsê derbas kiriye û rêya xwe bo avakirina civakê dest pê kiriye. Di dawiya daxuyaniya xwe de Ofîsa Jinê ya ENKSê daxwaz ji hemî hêzên siyasî û civakî yên Kurd û çalakiyên jina Kurd kir, rewşenbîriya hişyarî û zaneykirinê ji bo roberokirina tundûtujiyê li dijî jinê parastina wê di rêya pêşkêşkirina xolên rahînankirî re ji bo pêştevanî û pêşxistina wê belav bikin û pêştevaniya stratejiyên wekheviyê bihêz dikin bikin. û di encam de pêştevaniya jina Kurd da ku bi rola xwe ya civakî rabe, beşdariyeka akîf di hemî aliyên jiyanê de bike were kirin.